Dem baş temaşanên hêja dîsa pê programa diyalogên pêşberî we ne. Îro em bêjin ku me mijarekî girîng hilgirtiye. Taybetî em ê biaxivin îro bona kar û xebata rêxistinên êzdiya û tomerînekî behs bikin gelo çiqasî ve lazim e ku rêxistin, teşkîlet yan jî organîzasyonên miletê êzdî hebin. Wisa jî em ê nekî behs bikin gelo kar û xebata wan tomerî bona tevgera miletiyê û safîkirina pirsgirêkên miletiyê çiqasî ve girîng in. Bona wî pirsê em ê îro Programa xwe hazir kin tevî du mêvanên qedirgiran, Birêz Tamas Dasinî Serokê Federasyona Êzdiyên Fransiyayê, wisa jî Birêz Xidir Hacoyan Serokê Tivaqa Êzdiyên Miletiyê ji Ermenistanê. Hûn xêr û serçaw re hatine programa Diyalog. Destpêkê de Birêz Tamas em dixwazin pîrozbayê xwe we bînin ku çend roj pêş de we dîsa kursiya Serokayetiya Federasyonên Êzdiyê Fransiyayê hilgirt. Em we re serkeftinê dixwazin. Kurtasî em behsa wî bikin piştre jî derbazî pirs û pirsyarên xwe bibin. Xêr ser çavan re, ez jî we gişka silav dikim hemû temaşevanê we. Îro rastî jî ez biharim programa diyalog kar û xebatê xwe gelekî baş pêş de dive çimkî heleqetiyê xwe tev rewşenbîra, tev teşkîleta û dev milet pêş de dive. Serkeftinê baş jî ez evê bernama we re. Maliyava gelekî razî ne. Birêz Xidir, helbet hûn jî dikarin silav kin û piştre jî em bizvirin ser pirsyarên xwe. Ser çavê min ez jî çawa birêz Tamaz Tahsinî got bi rastî ev bernama we taybetî bimbarek û pîroz dikim û serkeftineke mezin dixwazim çimik ev pirsên wa gelekî kêrhatîne ji bo miletê Êzdî ji bo pira di navbera Êzdiyên cîhanê. Belê. Û temaşevane jî hemûka silavê xwe digihînin. Serçav re carekî jî razîbûna xwe wetînim ku hûn bûne mêvanê programa Diyalog. Em dest pê bikin pirsyarên xwe çawa destpêkê de jî min got îro em ê programekî taybet çêbikin nekî qeverdana xwe derheqa rêxistin teşkîletê nêziya pêş bînin. Taybetî em bêjin ku mêvanê me jî xaxa birêz Tamas Dasinî kar û xebata xwe Ewropayê dimeşînin pêş de tînin Federasyona Êzdiyên Fransiyayê û wisa jî Xidir Hacoyan jî Serokê rêxistinekî Êziyayê kevnar e li Ermenistanê. Herge şaş nîbim dixeme rêxistina yekemîn bû ku hatê avakirin piştî ewlişandina Sovyetê. Helbet em ê niha behsa wan hûrgilî bikin. Em dest pê bikin cem birêz Tamas Dasinî. Hinekî kurt behsa rêxistina xwe bikin, kîngê ava bûye, ser çi nêt û meremî. Piştre jî em êdî ser pirsên mayîn bisekinin. Têmûr, careke din dîsa ez we silav dikim û wisa jî ji dewleta Ermenistanê rêzdar Xidir Hacoyan tevê bernameyê bûye, silavê min ê şîrîn ji bona kekê Xidir û wisa jî hemû cemaeta me yê dewleta Ermenistanê ku îro jiyan dikin. Demekî teşkîleta me Federasyona Êzdî Fransayê hatiye avakirinê sala 2015 piştî fermana 2014. Armanca wê em bêjin Federasyona Êzdî Fransayê ew bû ku tifaq û tevaya miletê me bibe yek. Îro hûn baş zanin wek îro tevaya dinyayê de miletê me bela bûye. Piştî Sovyetê wextê Sovyet hilşiya îro gelek dewleta de îro dewlet tune wekî miletê me tê de nemîne. Ji bona wê yekê jî ev teşkîleta ne hatine avakirinê de ji bona xweyîkirina çandê wekî em çanda xwe van dewleta de wekî em biparêzin. Gelekî baş. Biborînin û qisa jî wekî ev teşkîletê ku îro hatine avakirinê binê sîwanekî de, binê sîwanekî herekî kar û xebatê xwe wekî pêk bîne ji bona berjewandiya Êzdî û Êzdîxanê. Yanî hergeh em bi xeberekî pêş bînin rêxistinek ava bûye wekî bive pira navbêra rêxistinên mayîn ku Fransayê de kar dikirin û hê xurt bin yanî hê qewat bin. Belê em dikarin isa jî bêjin lê em çi gava dinên bona sîwanekî kir ji bona wî yekê jî wekî rastî jî we ça got wekî eva bibe pirek navbera teşkîletê dewleta Fransayê ku hatine avakirinê. Belê. Gelekî baş. Birêz Xidir em hinekî jî behsa Tivaqa Êzdiyên Miletiyê ku li Ermenistanê kar dike kurtasî bibîsin paşê em ê ser pirsê xwe bisekinin. Kerem kin. Belê kerema Xwedê we re be. Dîsa silav û hurmetê min ji we re, ji mêvan taybetî birêz Tamas Dasinî. Ez bêjim ku çawa we hêja pêk anî di gotina xwe de taybetî em bêjin ku Teşkîleta Tifaqa Êzdiya Miletiyê li tevaya cîhanê de ewil yanê teşkîleta pêşin bûye Êzdiya ji bo Daseknandina navê Êzdiya wek milet, wek ji ber dînê şerfedîn û zimanê êzdîkî yanê bi ve her sê prînsîpa hatiye avakirinê û ji bo tivaqa mêrê êzdî yanê hemû dinyayê de çi êzdî hene, çiqas hene hemû. Bin wê wan sê prînsîpa gavê xwe bavêjin û navê Êzîdê Sor ku berî wira hatibû hefsekirinê yanê girtî bû, qedexe bû navê Êzîdiya di gelek ciya de jî, dewletê de jî. Piştî avakirina vê rêxistinê helbet gerek em ji bîr nekin Maqûlê Nemir Ezîzê Emer e pirs pêş de anî û helbet milet jî piştgiriya wî kir taybetî gerek em bîr nekin jî mala Şêx Keleşê taybetî Şêx Zayîlê ku tevî hevdu ewana pirsa pêk anîn û gihandine merema here mezin ya Êzdîxanê kîjan bû wekî navê Êzîdê Sor navê miletê Êzdî Êzdî wek milet bê qeydkirin û di dewletê de yanê helbet her êzdîk êzdî bû malê xwe de qirarê xwe xweyî dikirin lê wek dewletê wana nas nedikir yanê û di dewletê de miletê êzdî nedihate eyankirinê di nasnama de navê êzdiya tune bû û eva taybetî avakirina wê ku bû sala 1980 û pirsa here mezin ku hate qewimandinê sala 1989 bi 15,000 qolê û îmzê Êzdiya, Êzdîxanê, li Ermenistanê de Rêberê Nemir Ezîzê Emer tevî Pîr Mirazê Pîrê Îsêbiya û dîsa çend kesên rêveberiya teşkîletê hazir bûn li Moskovê û tevî taybetî nûnertiya dewleta Moskovê yanî hingî em dibêjin dewleta şêwirê. Wî çaxî la xirav nebibû yanî ne hilweşiya bû û wî çaxî ew kaxat û îzbatê wekî êzdî milet û ew hemû Tesmîlê wan kirin û piştî wira helbet Êzdî di nasnama de hatin werguhastin û navê Êzdiya dîsa bû Êzdî yanî berî wira navekî mayîn Êzdiya dikirin û yanî taybetî karê em karin bêjin karê teşkîletê ew bû ku xilaskirina navê Êzîd Êzdî wek milet û Her wisa jî çanda Êzdiya bê xweykirinê û bê eyankirinê temamiya dinyayê. Bele. Gelekî baş birêz Xidir em bêjin ku helbet her rêxistin jî kar û xebata wan gelek e û rê jî gelekî dirêj derbas bûne. Lê îro me dixwast programekî berfireh hazir kira. Em ê helbet bisekinin ser her rêxistinên başxe başxe yanî çi kar xebat kirine û çi plan proje hene. Lê îro me dixwast Tomerî xeber da. Taybetî pirsa min yekemîn em ê herin cem birêz Tamaz Dasinî. Pirsa min yekemîn rola rêxistina nava civakê de yanî boy milet çiqasî va girîng e û taybetî rêxistinên êzdiya yanî organîzasyonên êzdiya çi dikarin bona pirsên miletiyê bikin yanî gelek tişt ji wan girêdayî ye hindik tişt ji wan girêdayî ye fikrê we me dixwast bibîsta. Serçava. Teymur, berî çendekî pêş de bihariya min em bêjin dûrdîtinoka me Laliş TV semînarek me derbas kir da eyankirinê. Semînarê ha gere gelek zêdekekî bêne çêkirinê. Çimka, çima? Çimkî îro semînara de merî gere teklîf ke nûnerê miletê başqe. Em bêjin Frans, Asoriya, Kildaniya, Ermeniya û gelek miletê başqe. Û ji bona wê yekê jî wekî em bikaribin çanda xwe û dîroka xwe pêşkêşî wan kin. Wekî ewana jî haş çand û dîroka me hebin. Timur lê corekî başqe nabe. Wekî hûn îro wekî em bibînin rast e gelek care em civînê xwe derecê xwe dine derbaskirinê de lê ese me re lazim wekî miletê başqe jî wekî nava vê civînê me de wekî hazir bin wekî bikaribin em çanda xwe pêşkêşî wan kin. Eva yek. Ya du da jî Federasyona Êzdiyê Fransiyayê îro tevaya Fransiyayê Em dikarin bêjin wekî kar û xebatekî gelekî baş kiriye çimkî kar û xebatê me ber çava bûye. Hem ji bona em bêjin kar û xebatê dûrdîdina Kanaliş TV hem jî ji bona em bêjin kar û xebatê federasyon ya cemaetê ye. Federasyon armanca wê federasyonê dîsa dewleta Fransayê ew e wekî tifaq û tevaya miletê me bibe yekdan. Ev çend mal û komelê me hene îro dîsa em hazir in bi diyalog tewana rûnên, tewana kar û xebatê xwe pêk bînin. Lê îro hûn bar dikin, bar bikin wekî îro dewleta Fransayê gelekî mezin e, milet gi dûrî hev dimînin. Bi hezara kîlometre ewana dûrî hev in. Îro ew teşkîletê ku îro nêzîkî bajarê Parîsê ne, ewana dikarin dîsa heleqetiyê xwe em dikarin tewana wekî çêkin, wekî em fikir û nêrînê xwe tevayî par vekin. Gelo milet çi ji me dixwaze? Gelo em çi dikarin pêk bînin ji bona miletê xwe? Gelek difikirin divê a em bêjin kar û xebat kêm tê, gav gav kêm têne avîtinê. Gelo ez xaxa difikirim ew ê wekî wan pirsa bide. Gelo ew çi difikire? Em çi gerek kar û xebatê xwe bikin wekî em pêşxin. Ji bona wira ez dibêjim wekî Federasyona Fransiyayê teşkîlet ku îro hatine avakirinê de ew teşkîlet ji bona parastina çandê ye. Him parastina çandê ye him jî pêşxistina çandê ye. Îro tev heleqediyê me tev gelek nûnerê em bêjin hikûmeta dewleta Fransiyayê heye, parlamentara jî heye, senata jî heye. Em wan ciya em xwe dide eyankirinê de ça milet êzdî. Belê. Gelekî baş birêz Tamaz. Em helbet çawa me got em ê hinekî ji rêxistinê xwe dûr kevin. Balku hergî em nimûne miletên mayîn binêrin, taybetî ku nimûnekî hima ber çavê me ye, balku em xaxa jî êzdiyên dewleta Şêwrê berê yan Ermenistanê berê ne. Ermenistana niha ne. Gelek nimûne baş hene ber çavê me kengê rêxistinên miletî aqas qewat dibin ku dibin pişt bona dewleta xwe. Bes xeberî hergî em hildin hima dewleta Ermenistanê hetanî avakirina dewleta Ermenistanê sala 1918 û berê gelek rêxistinên wan hin ji aliyê leşkerî hin ji aliyê miletî yanî rêxistinên miletiyê karibûn bona dewleta xwe bibin milk. Yan hildin nimûna cihû ya û miletên mayîn kîjan wekî pê rêxistinên xwe karibûn bibine xurt û xwe re dewlet ava kin. Ez niha pêvî pirsyarî dixwazim herim ber ber bi Xidir Hacoyan. Helbet em zanin pirsgirêkê me jî ne hindik in, pirsgirêkên miletiyê nek tenê Ermenistanê de em tomerî binerin pirsên xwe. Ji Şengalê girtî heta nî pirs û problemên ku berêziyên penebera êziyên me yê Şengalî penebera sekinîne sa jî yanî çareserkirina Pirsa Şengalê sînorekî bêxoftî be yan avtonomî be yan tiştekî wisa kîjan wekî em dikarin ava kin. Tomerî, rêxistin çi dikarin bikin ku ew pirsgirêkana bêne çareserkirin? Tixmîna we em êzdiya dikarin rêxistinekî wisa xurt çêbikin yan rêxistinên me hev re giş bibine aqas xurt ku bikaribin piştgiriya Şengalê û êzdîxana Şengalê bikin? Helbet gelekî pirseke ferz bû û gelekî yani pirseke qewat bû kîjan roja îroyîn gereka her êzdîk jî di nav hundirê xwe de jî cewabê wê pirsê bikaribe bibîne. Çimik ewa mesele taybetî tê girêdanê ku ji ber teşkîlet wekî ji bona dewleta xwe jî hazir bin. Helbet em dizanin wekî ez wek rêxistina yani Teşkîlata Tifaqa Êzdî ya Miletiyê her ne ku tenê ji bo miletê Êzdî jî ji bo miletê Ermenî û dewleta Ermenistanê jî karê wê zehf bûye. Yanê wexta ewil avakirina wê wexta sala 1988 erdheja Ermenistanê jî bû û gelek cemaet ketibûn bin meselet bin kevira bin xaniya de mabûn û ema taybetî Teşkîlata Tifaqa Êzdî ya Miletiyê bi Rêveberiya Ezîzê Emer hîngê wekû coqatek yanê wekû deste destek çêkir û çûne li Spîtakê gelek cemaet li bin wir de xilas kirin jî û hineka jî birin malê xwe de jî hiştin yanê piştî wira alîkarî jî bû. Helbet piştî vira jî em dizanin şerê Qerebaxê de jî dîsa her êzdî beşdar bûn bes dîsa gereka bê gotinê ku xebata Teşkîlata Tifaqa Êzdî ya Miletiyê li vir de jî dîsa her gelekî mezin bûye çimik Ew pirs hemû bi vê teşkîlatê dihatine kirinê û ew destanînê wekî niha roja îroyîn destê me de ne, gelek dergeh ji bo miletê vê êzdî jî hatine vekirin û çavê miletê ermenî jî gelekî yanê bi rêke hê baştir êzdiya hate dîtin. Çimik wana dît wekî êzdiya êzdî miletekî xîret e û êzdî miletekî xêrxwaz e yanê tucar kevir navêje wê avê kî derê vedixwe yanê. Wê kaniyê. Û helbet derheqa wê yekê jî em bêjin ku ji bo hemû cîhanê yanê Êzdiya û wekû welatê me yê kal û bava Şengala me ya rengîn û dor û berê Şengalê helbet tenê Şengal nîne axa Êzdîxanê em hemû dizanin Başîq Bahzan e, Lalişa Nûranî ye, welatê Serhedê ye, welatê Xaltayê ye yanê Yani em bêjin ew çi nihaka heye destê me de. Erê em bes xeberê em zanin Serhedê Em nikarin bêjin îro axa me wira heye balku gund û mal ke nêziya kesî nema yanî gişk çûne. Helbet em binêrin ew çi wekî real heye halê hazir de. Îro heye Şengala me, heye Nehya Şêxanê û Başik Bazan çawe anî ser ziman. Em êzdiyên temamiya dinyayê, diasporên êzdiya çi dikarin rêxistinên me, hûn jî wek serokê rêxistinê çi dikarin bona Şengalî û Şengaliya bikin? Belê, belê. Lê derheqa wê yekê wekî mesela em bêjin wekî êzdî wira derketine û niha vegerên nave ez wê jî qayl nînim ji ber çî? Mesela em hildin taybetî mesela miletê cihû. Ew gelek hemû ketibûn yanî cihûyî dî li wî axê wekî niha Îsraîl nav dive wira nîbûn. Bes wana karibû tifaqa xwe ewsa bikin hemû rêxistinê xwe, hemû dewlemendê xwe, hemû cimata dewletî yên cihûya ku yanê mesela taybetî alîkariya pera yanê wekû êzdî me Iraqê dibêjin alîkariya diravî hemû kom kirin û tifaqa xwe kirin yek. Kîjan bû yanê gotin her tu çi partî yan tu çi ser rêyî bes rêya me axiriya me ev e wekî em dewleta xwe ava bikin û gihîştine wê merema xwe cemaeta xwe cîguhastî wira kirin yanê mesele wekî îdî em ji bîr bikin axê xwe kevnar jî ew jî ez qayl nînim yanê çimik rê hene gereka hemû rêxistinê êzdiya hemû Ew êzdiyên aktîvîst ku qewata wan heye dikarin bigihîjin dewletê mezin. Helbet her dengek jî gelekî muhîm e. Yanî tê bihîstinê ew wisa nîne. Nayê bihîstandinê, tê nihêrandinê. Mesela em bêjin ku taybetî wexta fermana Şengalê diqewimî ew çi bû wekî hate sekinandinê. Berî wira kengê dinyayê ne Ewropayê ne Amerîkayê ne serokê dewletên mezin xeber didan derheqa fermana êzdiyan. Naxêr. Pê êzdiya wina dengê xwe kir. Çimik hemû êzdîxane rabû. Çimik xwe kirine yek dest û gişka got ravin. Yani êzdîxane rastî hişyar bû ji xewa, xewa hingorê. Û hingê dinyayê dît qewata miletê êzdî ji ber wê yekê dane sekinandin. Berî wira çima nedigotin wekî êzdî têne kuştinê, ferman tê ser wan kirin. Weksane eva yek ji me re mesele ye wekî em her wext bidine xebatê. Evê qewata xwe, evî dengê xwe. Milet wexta radive tu kesek nikare pêşberî wê bigire. Lê helbet gerek em bêjin ku hemû gereka gav bi gav bedew here kirinê. Yanê bi qanûnî, bi qanûna dinyayê û qanûna miletê yanê teşkîlata navnetewî ya taybetî UN wekî dibêjin bi wir ve girêdayî gereka prensîpa wan bidine ber hesêb û yanê rêkê her miletê êzdî bikaribin wê rê bivînin wekî rastiya êzdiya nîşan bikin. Miletê Êzdî tu car mesela xiravî nexwestiye miletê dinê re. Naxêr. Em heqê xwe dixwazin. Heqê me kîjan e? Wekî xilaskirina mêrê Êzdî. Çimik mêrê Êzdî, miletê Êzdî gelek cara ketiye bin hukmê gelek dewleta, gelek aqlîma lê mixabin her wext ser wan ferman hatine kirin. Yanê eva dîsa îzbateke wê yekê wekî miletê Êzdî kare bide karanînê di mesela tem bêjin dadgehê mezin da jî wekî rastî bivînin ev e. Miletê Êzdî tenê dikare xwe xilas ke û miletê Êzdî jî aştîxwaz e. Yanê tucar xiravî miletê dinê re nekiriye û her qewlê me de jî îzbat dike wê yekê wekî miletê Êzdî Her dem xwestiye miletê din re paşê xwe. Bele. Gelekî baş birêz Xidir. Dewleta Êzdiya jî hebe, miletê mayînê wê gelekî serbest û aza serfinyaz wê bijîn wê. Bele. Gelekî baş birêz Tamaz em pêvî pirsiyarî dixwazin bêne bal we jî taybetî Hûn ça difikirin? Rêxistinên ku derî welat in, erê em sa bêjin Ewropayê, Ermenistanê, Rûsyayê, heta nî Amerîka û Kanadayê jî em zanin rêxistinên êzdiya hene. Çi va dikarin bibin pişt ku pirsgirêkên Şengalê û Şengaliya û Penebera û safîkirina ew problema berê êzdiyên dewleta Îraqê hatine sekinandinê bêne çareserkirin? Bi çi rêyî va? Nêrîn dîtinê we çi ne? Têmûr, rastî jî hêja rêzdar Xidir nava axaftina xwe de gelek qala deriya kir. Got gelek derî îro ber me hatine vekirinê. Rast e. Îro wisa jî dewleta Fransayê gelek derî ber me hatine vekirinê. Îmkan gelek çêbûne. Lê tu bar bike Telebexti re gelek mal û komel hene ku hezbava girêdayî ne. Wekî ev mal û komelekî hezbava girêdayî ne, ewana nikarin gavê xwe bavêjin. Eva yek. Ya duda jî îro we baş got wekî îro dewlet tine ku îro teşkîletê de tine be. Di ya Ewropayê, Amerîkayê, Ermenistanê, Rûsyayê, Corciyayê gelek devera îro teşkîlet hatine avakirinê. Tu bar bike her teşkîlete kê kê derê hatiye avakirinê de ewana kar û xebata xwe zêde zêde dikin ji bona wî dewletî, kî derê miletê wî dimîne. Merê rastî bêje. Ez berî çendekî pêş de ez çûme axa pîroz. Ez çûme Şengalê, çûme ça bêje welatê Şêxan. Rasthatinê min gelekî hebûn. Him berpirsiyarê ya teşkîleta jî hebû, him ya civakî hebû, ya hikûmetê hebû. Min gelek guhdariya wan kir. Min ça hêja nava xeberdana xwe de got, lê Telebexti re ev gelek hizb çêbûne, îro mal û komel gelek girêdayê hizban e. Îr eva me bêdeng dike. Eva tiştana me bêdeng dike. Çimkî îro ewana zan wekî girêdayî wan hizban e, nikarin gavê xwe bavêjin. Eva pirsgirêka ya lape pêşê ye, ya lape sereke eva ye. Îro rast e teşkîletê hemdinyayê îro hatine sazkirinê, hatine avakirinê de wekî karê xwe pêş de bibin ji bona berjewandiya miletê xwe, bona berjewandiya Êzidiya. Lê dîsa telebextira ew haqa ferman wekî hatine serê me de helbet em gere Reyê xwe de jî em gere xwe xwe jî ev ê pirsê bidine xwe de. Helbet cîkî neheqiya me jî heye. Wekî ev bêtifaqiya nava miletê me de wekî çêbûye. Ev bêtifaqiya biborînin, bibexşînin seba vê yekê ev bêtifaqiya nava milet de çiqa diçe zêde dibe. Îja ji bona wê yekê ez timî divêjim edêm yek yek e du du jî komek e. Wekî em bikaribin eva teşkîletê xwe wekî em bikaribin rast pêş de bibin, rast pêş de bibin. Ew milet gere wekî piştgiriya te bike. Ew milet çima piştgiriya te bike? Çimkî îro Federasyonê Hêzê Fransayê ne girêdayê tu hesba ye. Em xwe xwe serê xwe ne. Em heleqetiyê xwe tev nûnerê hemû mileta jî em çêdikin. Eva tiştekî gelekî normal e. Wekî em bikaribin çanda xwe, hûnera xwe pêşkêşî miletê başqe kin. Ji bona wê yekê jî îro ew Şengala rengîn wekî îro halê hazir wekî ketiye vî halî de, wekî ketiye vî halî de nava şer û dawa dane. Em hero dinêrin ser sosyal medyayê rojê tu bar bike me tiştek wira rojê cîkê diteqînin. Milet radibe, milet nizane ku dihere. Ji bona min eva fikra min e, wekî îro ew teşkîletê girêdayê hizban e û ji bona wî yekê em nikarin gavê xwe pêş de bavêjin. Gelekî baş birêz Tamaz em ê li bizvirin dîsa ser wî pirsî. Birêz Xidir hilbet kekê Tamaz axaftina xwe de got û rastî jî pirsgirêkekî gelekî mezin heye ber me sekinî. Kengê rêxistinên êzdiya têne avakirin yanî ser navê êzdiya têne avakirin lê xizmetên nek tu bona êzdî û êzdîxanê dikin bona hizbekî, parsîkî, bona prînsîpên miletên mayîn pêş de tînin û ew pirsa gelekî mezin e çawa kekê Tama jî pêş anî û got. Hûn ça difikirin? Yanî em ça dikarin hemberî wî pirsî jî bisekinin? Ne ew jî problem e. Îro bes xeberî nimûnekî tê bîra min kengê erzekî yan nivîsarekî, biryarekî diçû UN'ê kî derî rêxistinên êzdiya qolê xwe danîbûn. Wisa jî hemberî wî biryarî yan erzeyê dîsa kaxezek çû UN'ê kî der dîsa nûnerê miletê êzdî qolê xwe danîbûn. Lê hinek ser prînsîpên miletê êzdiya bûn, hinek jî ser prînsîpên ne miletê êzdî bûn. Lê her cî bi navê Êzdiya diçin. Ev problema em ça dikarin çareser bikin? Yanî rêxistinên Êzdiya ça dikarin hemberî wan rêxistina bisekinin kîjan wekî xizmeta bona Êzdîxanê nakin? Rast e, helbet ew pirsa yanê heye û gelek cara ew dergên baş wekî ji bo taybetî miletê Êzdî ne gelek cara xirav dike wan tişta jî. Rastî em bêjin ku Di roja îroyîn de gereka eva çawa hêja birêz Tamas got rastî gelek bêtifaqiye baş girêde. Yanî bêtifaqiya wan teşkîleta wekî di navbera wan de yanî tiştek ne baş e yan jî eleqetiyê xwe qewîn nekirine. Çimik ez va divînim Daseknandina wî tiştî ew e ku ew rêxistinê Êzdî ye, kîjan ku rastî dilşewatê miletê xwe ne, yê ku rastî bona prînsîpê miletê Êzdî ne, ewana gereka bibine yekdest. Diqeme mesela rêkê ve rêya wan tevev naçe, ew normal e, yanî her kesek fikra wî curê yanî rêya wî heye, bes Axiriya me gişka jî em dizanin çi ye Êzdîxan e. Bes gereka ji bo miletiyê, ji bo wê Êzdîxanê gereka van pirsa ve bibine yek û tevî hevdu ser kaxetekê bişînin erzê taybetî wan dewleta ji kîja rê re çûye mesele yan jî wan teşkîletê navnetewî re kî derê re ew pirs gihîştiye yanî. Vira qewata wan gelek mora helbet wê hê zêde ve nek ya yekî yan jî ya duda. Eva rêke wekî mesela em dikarin pêşberî van pirsa bidine kirinê ya duda kîjan e wekû protest yani îro em dizanin protest dur cûre heye heye online Wekî tu protesta xwe qewîn dikî bi rêya îro em dizanin gelek rêwdir bihene yanê di hemtorê de wekû înternet dibêjin. Li wir de em dikarin gelek wekû. Xebata bidine kirinê kîjan e yek wekî wan protesta, wan giliyê xwe, erza xwe bigihînî wan dewleta, wan sênata, wan parlamenta kîjan ku roja îroyîn roleke mezin divînin di nav lîstika cîhanê yani. Ewan dewleta taybetî em bêjin ku hûn dizanin ez bawerim wekî di Googleê de jî tu yanê hene Rê hene pirs wekî tu pirsa xwe pêş de divî û gelek cemaeta re dişînî yanî miletê te wekî heşyar bû pê hesiya ew jî binda navê xwe lê dikin û hilbet adresê email adresê xwe yanî ev ev jî dîsa her rêke wekî em dikarin wan pirsê xwe bilind bikin ya sisiya ew e wekî protesta yanî bi meş wekû ber dewleta miletê êzdî nek yek du sê çar gelek Yani taybetî cemaet gereka bê xanê. Wekî dinya jî bivîne wekî ev pirsa wekî tê bilindkirinê ne ji ber kesekî ye, ne ji ber malbetekî ye, ji ber miletekî ye. Milet rabîye, dixwaze, daxwazdar heye. Bele. Gelekî baş. Birêz Xidir hilbet yanî we çend nimûne pêşanî çawa dikarin em ev pirsgirêkana çareser bikin. Lê hergê em tomerî binêrin kekê Tamaz ev pirsyar hilbet em bên bal we. Hergê em binêrin nimûne dewletê mayîn, miletên mayîn gelek cara rêxistinên miletiyê tevgirêdayî hikûmetan e, tevgirêdayî serok serokê dewleta, serok wezîra û parlamenta. Yanî hima sa pirsên wan diçin ber bi berpirsyarên wî miletî yan jî dewlete. Em ji zanan nava me Êzdiya jî înstîtûtek heye tevgirêdayî mîrê Êzdiya, mîrtiyê û yanî strukturek heye ji kîjanî em nikarin dûr herin. Çiqa jî em nihaka xa xurt dikin wek rêxistin, wek teşkîlet em gerekî bînin berçav ku heye înstîtûta mîrtiyê nava Êzdiya de û em gerekî qebûl kin. Nihaka ez dixwazim serwext bim. Rêxistinên me temamiya dinyayê ku têne avakirin. Dikarin çawa ez difikirim dikarin bi Mîrê Êzdiya û Şêwrdariya Ruhaniya Êzdiyayê Bilind Lalişa Nûranî dikarin hev re bibin tivaq. Yanî bibe cîkî kî derê wekî hemû rêxistinên Êzdiya dikarin hev bên. Gelo ew tişta çira nayê serî? Wekî wek nimûne îzna we hebe ez nimûnekî pêş bînim. Helbet berçavê cimatê bû piştî ku Ermenistanê ziyaret hatine avakirin, çiqas milet komî hev bû û çiqas eleqetî zêde bû. Çûyîn hatin zêde bû û rêxistinên êzdiya yê navnetewî û yê herêmî û dewletî dest pê kirin hev re biaxivin û kar bikin û diyalogê çêbikin. Gelo ev pirsa niha ka çira çênabe? Çira em nikarin strukturekî wisa pêş bînin ku pê şêwrdariya ruhaniya êzdiya bilind yan tevî mîrê êzdiya rêxistinên êzdiya bêne hev re girêdane û bibe pirakî navbêra temamiya rêxistinan? Têmûr, we ça hêja got, rastî jî civata ruhanî îro rolekî gelekî girîng nava cîhanê de dilîze. Esa jî bavê şêx, em bêjin şêxê wezîr, pêşîmam, erê û hemîka mîrê me. Têmûr, wekî îro ewana têne dewleta Fransiyayê yan têne Ewropayê de rastî jî rasthatinê gelekî girîng çêdikin. Ez ê nimûnekî bînim bi hatina civata Rihanî dewleta Fransiyayê. Civata Rihanî hate dewleta Fransiyayê ez xaxa wir hazir bûm wekî ew rasthatinê gelekî balkêş çêkir. Tev nûnerê parlamenta ya Asambleya Fransiyayê, Senata û isa jî tev serokê şarederiya ya Parîsê. Wan nava wê xeberdanê de, wê rasthatinê de gelek gotinê girîng dihate gotinê. Gava dinê rêzdar Xidir pêk anî got ku wekî nava nava qewl beytê me de jî gelek gotinê girîng hene. Hûn bar dikin bavê şêx nava wextê nava axaftina xwe de bi qewl beyta pêş de hat. Bi qewl beyta pêş de hat û rica kir, got hevaqa min we heye wekî ev qewl beytê ez pêş de dînim, wekî isa şirove kin, isa tercîme kin ça heye. Hûn bar bikin, rastî jî îro em bi qewl û beyta, em bêjin bi dawa û dirozge gelek zengîn in, gelek dewlemend in em. Lê tu bar bike ew tenê têrê nake. Îro wextê em dibêjin êzdî, êzdî jî tenê têrê nake. Kar û xebat lazim e ji bona vî miletî. Îro em gelek ciya em rexne dikin, ew miletê me yê axa pîroz, Em bêjin kê jiyan dike ya miletê me yê Ermenistanê, Rûsyayê. Em dibêjin çima ev miletê me yê axa pîroz binê ala Kurdistanê ye yan Ereba ye? Çima miletê me yê Ermenistanê binê axa beyraqa Ermeniya dane, Rûsyayê, Fransiyayê? Hûn bar bikin kê kî derê jiyan dike, hûn bixwazin nexwazin gere bi wî dewletî ve konstîtûsiya wî dewletî gere qebûl ke û gere girêdayî wî dewletî be. Hûn bixwazin naxwazin. Lê van dewleta de kî derê em jiyan dikin, em gere bikarbin çanda xwe van dewleta de pêş xin. Me re kes nabêje îro evê pirsê nekin, çanda xwe neparêzin. Îro her dewletekî serbest e wekî miletê me çanda xwe biparêze. Ji bona wê yekê jî ez divînim ya lê milet ve gelek rexne tê. Gelek rexne tê, divê a divê çima binê wî alî de sekiniye, çima rasthatina xwe tev miletê başqe çêkiriye, çima nabe. Bê vî tiştî hûn bar bikin. Îro em tenê min gava dinê jî nava axaftina xwe de pêk anî, tenê em bêjin em êzdî ne, ewa bes nîne. Gerek kar û xebat bê kirinê de. Bel. Birêz Tamas hergê îzna wê hebe ez axaftinekî pêş bînim. Helbet em gerekî du pirsa binerin. Kengî Êzîdî hemwelatiyê dewletekî ne, bes xeberî em hemwelatiyê dewleta Rûsyayê ne. Helbet em cimat gerekî tiştekî bîne ber çav ku borcê me heye hemberî vî dewletî. Bes xeberî. Herge em hildin şerekî vî dewletî de biqewime, em em wek hemwelatî gerekî herne şer. Çimkî ev borcê me ye ber dewletê. Em nikarin bêjin na em Rûsyayê hez nakin naçin. Lê hem em hemwelatî ne û yeksanê borcê me ye. Ne wisa ne. Lê wekî em diçin evî dewletî de jiyan dikin, kar dikin, xebat dikin, ew tiştekî tesîr nake ku em hemberî miletê xwe jî yanî em prensîpê miletiyê jî bîr bikin. Bes xeberî çawa birêz Xidir axaftina xwe de pêşanî got, Şerê Qarabaxê kengê dest pê bû, miletê me em zanin êziyên Ermenistanê berê xwe dan. Sê şera da jî, ya salê notî jî, 2016 jî û şerê dawî jî timê miletê êzdî berjdar bûye, kuştî birîndarê wan çêbûne. Ya pêşî ew borcê wan bûye hemberî dewletê, ya duda jî hilbet ser wî axî dijîn, cem gelek kesa jî riza dilî yanî çêbûye, herin Berjdarî şer bin. Tiştekî normal e, tiştekî ecêb tune yanî hemû dewlete da sene. Bona çi divêjim? Ev pirsa, ev prensîpe em sajî gerekî bînin ser êzdiyên me yî dewleta Îraqê. Hema wî pirsî da jî ew ne îro sekinîne. Nihaka aqas grûpên leşkerî hene, taybetî Şengalê. Hinek tev hizbekî girêdayîne, hinek tev partîkî girêdayîne, hinek êzdî ne serbixwe. Lê dîsa Timam diçin bin beyraqa dewleta Iraqê disekinin. Ew ku tev partî girêdayîne bin beyraqa partiya disekinin. Yani ew ew praktîka hemû ciye heye. Û ra tûş tê nihêrandine, vira normal tê nihêrandine. Bes xeberî êziyên me Ermenistanê çûne ber şêr. Kê wana ra çi got? Yani çi çira gotin bin ala Ermenistanê disekinin? Lê çaxê êziyên me Welat bi nalekî disekinin dî gelekî tûj tê nihêrandin. Bal ku em zanin ku ew miletana û ew dewletana timê êrîş û astangî bona êziya çêkirine. Helbet em herin ber bi birêz Xidir Hacoyan me behsa Ermenistanê kir, em bêjin ku Ermenistan jî cihê xwe girîng digire di nava emrê êziyên temamiya dinyayê bal ku hin Ermenistanê çand, kultur, ziman demekî dirêj baş hate xaykirin heta naka jî dîsa tê xaykirin. Wisa jî em bêjin ku çawa min axaftina xwe de pêşanî Destpêkirî ji sala 2012 û re ziyaretên Êzidiya çêbûn kîjan jî wekî tevgerekî nû pêş dan. Yanî milet hêzê dê haşev hebûn, çûyîn hatin çêbû, Êzidiyên temamiya dinyayê haşev bihîstin, çûyîn hatin. Niha ka halê hazir da rewşa Êzidiyên Ermenistanê û tomerî yanî kar û xebata ji aliyê rêxistinan rêxistina va girêdayî çan e? Pêşda çûyîn heye yan em hinekî paş da diçin? Belê, helbet ez berî cewaba vê pirsê bidim min ê çend gilî di derheqa pirsa derbasbûyî de jî zêde kim bes ji ber tifaqa Êzdiya û her wisa jî cawa Êzdiya li cîhanê re yan Êzdî kî ne jî ji van yek yanê wekû Em bêjin xebateke mezin kîja ne wekî em bi rêya ilm ve yanê bi zimanê rûsî divê nauka yanê xwendina mêjû ve jî gereka wî alî ve jî miletê Êzdî gelekî xurt be. Niha vê gavê em bêjin em wek Teşkîlata Tifaqa Êzdîya Miletiyê me gel. Tevî gelek akademîkerên Ermenistanê ya hikûmatî jî û her yê din jî, her yê Rûsyayê jî, miletê Rûs jî û yê cîhanê dewletê din jî niha gelekî heleqetiyên baş çêbûne û me karekî nû dest pê kiriye. Û vê dawiyê jî gelek konferanseke mezin jî hate derbaskirinê ya hemdinyayê. Kî derê kî derê em her dîsa hazir bûn û me dîsa derheqa mafê Êzdiya û aliyê vî alî dî mêjû yanê ez bi xwe hazir bûm jî û min ew xeber da derheqa beşdarbûna miletê Êzdî li şerê cîhanê yî duda. Xebata wan çi bûye, kêra wan çi bûye, karê wan çi bûye ji bo wê dewletê. Û yanê her di van gava ve em gereka gelekî pêş diherin çimik mejû roja îroyîn gelekî muhîm e çimik ew dimîne bi seda hezara salan wê bimîne. Bi vî alî ve geleka em gelekî xwe xurt dikin. Lê helbet destê tenê deng jê nayê gereka miletê Êzdî roja îroyîn bi karê ekonomiyê gelekî pêş dihere. Yanê helbet miletê Êzdî her kesek her malek jî dikare mesele em bêjin ku pêşdaçûyîna xwe bibe lê eva ez rêke wa dibînim wekî xilasbûna mêrê Êzdî û wekû hemû kombûna miletê Êzdî li cîkî ew e wekî ewana wekû strukturak bê çêkirinê eva nek ji bo kesekî ku dirav berevke yan naxêr ewa gereka hemû tişt berçav ve û gereka her Êzdîk Hema livek yanê em bêjin kapêk yan wekû diravekî bavêje wê ewê kom bive û hemû tişt berçav ve yanê her êzdîk bikaribe online bikeve bivîne ew diravê wekî da ku da çû. Ew hemû bê xane û her mehe jî gereka cawa wê pirsê bê dayînê û ewê struktura jî çi cureyî gereka bixefte. Em bêjin ku her rêxistinek gereka xwe tê de bivîne ewê bive êdî pir e. Lê em wa bêjin gereka wekû yek rêveber yan jî ew ew hemû gereka bi hilbijartinê bê kirinê. Çimik bi hilbijartin tenê rastî yani wekû demokrasî pêş da tê. Ne ku mesela em yek hilde bêje na ez serokim ew bêje ez serokim tiştê wisa gereka tunebe nav miletê Êzdî de. Gereka her kesek xwe xulamê miletê xwe bivîne. Çimik em miletê Êzdî jî em taybetî qewlê me jî me hîn dike yanê dibêje wekî kubarî û babaxî pozbilindî ne bona mêrê Êzdî ye naxêr. Yanê Tawusî Melek sora xwe jê distîne. Û em bêjin ku gereka her kesek rastî dil û can yanê nek ji ber berjewendiyê xwe naxêr gereka ji ber miletê xwe dilî wî bişewite. Wexta dilî wî şewitî ew ê 100% gavê xwe durist bavêje yanê rast bavêje. Û derheqa wê bêjin ku li Cumhuriyeta Ermenistanê de helbet Ermenistan wek ku em bêjin merkeza xweykirina çanda miletê Êzdî ye jî. Eva cîke wekî miletê Êzdî azayî û fireyê de ye rastî. Yanê em bêjin wekî dijî miletê Êzdî xebateke mezin tê kirin û dixwazin yanê gelekî zirareke mezin bigihîne miletê Êzdî naxêr. Li Cumhuriyeta Ermenistanê de şikir ji mala Xwedê ev tişt nîne. Ne ji destpêka dewleta Ermenistana pêşin de jî di salê 1918 de hetanî bîstî û ne jî piştî wira sala 1991 de hetanî roja îro. Naxêr şikir dewleta Ermenistanê de miletê Êzdî serbest e, gelek destanînê me ye mezin hene. Helbet we hêja pêkanîn derheqa ziman de, naskirina ziman, kitêb û dersxanên Êzdîkî, radyo xeberdanê Êzdîkî û gelek kitêbên Êzdîkî û her wisa jî ziyaretê me avakirin. Eva îzbatiya wê yekê wekî ne ku tenê milet, a wisa jî dîn tê parastin li Cumhuriyeta Ermenistanê de. Û ne ku yek ziyaret, du ziyaret. Rastî serên qurbana navê ziyaretê me be gelek in. Eva dîsa her wan gavên mezin e wekî Ermenistanê dîsa yanê em berhemêz kirine. Û gereka helbet miletê Êzdî jî her tişt ji bîr nake û her wext di kêleka her welatê xwe, wetanê xwe wek Ermenistan, her wisa jî kêleka birayên xwe Ermenî sekinîne di rojê tengasiyê de nek rojê xweşiyê de. Helbet rojê xweşê de herdem kêlekê bîye. Bes rojê tengasê de miletê Êzdî her hazir bîye yani. Lê roja îroyî em bêjin ku yani çi deverê yani sekiniye. Helbet em dizanin wekî li Cumhuriyeta Ermenistanê de gelek piştî şêr gelek çetinayî ketiye de niha nû radibe yani wekû em bêjin Ermenistan wekû rastî birîndar e jî. Di çarnikal yanê dixwazin bigezin, bixwin û erdê wê hildin. Kîjanê ve helbet miletê Êzdî neqayil e û her sekinî ye ji bo parastina Cumhuriyeta Ermenistanê. Çimik li vira ziyaretê me hene, li vira ocakzadê me hene, li vira malên şêx û pîrên me hene, li vira ziyaretên me hene, li vira gelek destanînên me heye. Ji ber vê yekê jî miletê Êzdî vî tiştî baş fehm dike. Gelek dixeyidin dibên çima Êzdî diçin serê xwe didin ji bo wan dewleta gelî Êzdî axir wexta roja dijmin bikeve di van yani di sînor derbaz ve û bê bikeve nêzîkî malê we wî çaxê ew napirse tu Ermenî yan Êzdî wê qira te bîne. Baş dizanin ji ber dîn çiqasî miletê Êzdî çetnayî û her ji ber miletê xwe jî çiqasî çetnayî û zirar dîtiye. Bi hezara sala hemasa ferman ser miletê Êzdî hatine lê roja îroyîn şikir ji mala Xwedê gelek cihal û xwendkarê me Êzdiya hene û hê zêdetir dibin roj bi roj zêde dibin. Em jî dixebitin di karê xwe de kêleka wan xwendkarê me bisenin. Em jî dixebitin di zanîngeha de hesabê xwendkarê Êzdiya hê zêdetir bibe. Ez di hindava xwe de bêjim wekû ez herdem sekinî me bi qewata xwe ve helbet miletê me çiqasî kêleka xwendkara bisene ewa pêşeroja miletê Êzdî ye. Û em çimik ew ê kadrên di pêşerojê de bin ji bo milet mêrê Êzdî ji bo miletê Êzdî. Lê em bêjin wekî helbet min hêja got dereqa Ermenistanê wekî çetnayê de ye rastî ewa ser yani miletê Êzdî jî yani nikare ser wan neyê xanê helbet lê em hêvîdar in wê di pêşerojê de her tişt baş bibe gereka ji ber wê yekê jî kar û xebat bê kirinê û em jî her dem hazir in di xizmeta miletê xwe de. Gelekî baş, xizmeta wê qebûl be. Birêz Tamaz Dasinî, helbet em bêjin ku êdî wadê me diçe ber bi dawiyê, programa me digihîje ser dawiya xwe. Me yê bixwasta ser dawiyê hinekî hûn behsa plan û projeyê xwe pêşerojê bikin. Balkû çawa me destpêkê de jî got, we çend roj pêş da Kursiya Serokayetiya Federasyona Êzdiyê Fransayê pa hilgirt. Yanî heta hingê jî hûn serok bûn paşê ku wade timam bû kesekî din e birêz Sûrîk herge şaş nabim serokatî li da. Niha ka hûn dîsa serokê rêxistinê ne. Çi plan û projeyê we hene pêşerojê de demekî nêzê ku hûn pêş bînin temaşevanên me re kurd bêjin. Razî me. Têbûr, min çav got wekî îro ev teşkîlata me Federasyona Êzdiyê Fransayê hatiye avakirin di sala 2015. Sala 2015 ev teşkîlata tev cemata me ya lê cematê ve hate avakirinê de. Çimkî wer hazir bûn gelek teşkîletê teşkîletê mal û komelê Êzdiya usa jî cemat. Lê reglamêta wê hebû em bêjin nava 5 sala da statusa me de Yazî kiriye, nivîsara wî heye wekî 5 sala carekî wekî berpirsiyarê teşkîletê wekî bê gihastinê. Helbet îro berpirsiyarekî nû wekî teze wekî bê ew berpirsiyara diqeme îro em dibêjin wekî demokratiya pêşdaçûyî zêde zêde ye. Îro em dibêjin wekî em fîlosofiya xwe dixwazin pêşkêşî silsiletî peyhatî kin. Ji bona wê yekê jî me got îro diqeme em got Em neteribînin evan 5 sala wekî 5 salê me hatiye dawiyê de bira yekî din ê bira ser vê kursiyê rûnê kar û xebatê xwe pêk bîne. Ji bona wê yekê jî Wedelû Sûrîkê Têmûr hatibû kifşkirinê de û piştê wira jî dîsa cimetê ew kir got deng dane min da got rica kirin got wekî dîsa em kar û xebatê xwe pêk bînin. Têmûr can ez vira jî dixwazim bidime eyankirinê wekî Deng dane min da, em bêjin cara duda, cara duda dîsa federasyon teze nehatiye avakirinê. Sala 2015 hatiye avakirinê. Ji bona wê yekê ji wextê deng dane min da, eva dengdayî nava federasyonê de çêbû, nava teşkîleta me de hatiye çêkirinê. Em bêjin qeme gelek bifikirin çima gazî cemaetê nekirine, çima gazî milet nekirine. Ji bona wê yekê jî Ev teşkîleta me sala 2015 hatiye avakirinê de. Yanî qan hûn ê bibaxşînin kekî Temas. Qanûna rêxistina we sayîzin dide ku endemê rêxistinê hilbijêrên kê dibe serokê rêxistinê ne wisa ne? Belê nava statusa me de sa yazî kiriye. Nava statusê de sa ne wekî endamê Federasyona Êzdiyê Fransayê bona hilbijartina em bêjin teze Piştî 2015 çati hilbijartina teze wekî nava federasyonê de nava endamê federasyonê de bên bijartinê. Û isa jî gava dinê kekê xitir wextê daxivî ez dixwazim wekî çend gotina tenê zêde kim. Sala 1800 bariya min 30 bariya min wan sala bû wekî pêşên. Em bêjin Êzdiyê me hatine dewleta Ermenistanê naya Axbaranê de hêwirîne. Lê wî salî va rast e berê dîsa hatibûn erê. Lê em bêjin tek tek dihatin. Ewî wan sala de em bêjin hîmî Êzdiyê me hatine naya Axbaranê de hêwirîne. Wan sala hetanî roja îro gelekî bedew parastine çanda xwe, hunera xwe, zimanê xwe. Merî rastî bêje. 100 salî jortir îro em nava blokadayê bûn. Hedûd hatibûne dadanê de em hajev tune bûn. Lê bi saya serê şêx û pîrê me, talibê me, rewşenbîrê me, îro ew çanda hate parastinê heta roja îro. Em wextê diçine dewletê başqe da, em wan rastî bêjin, wextê em zimanê xwe xeber didin, ewana dibêjin divê wextê hûn xeber didin, gelekî hûn baş û qenc xeber didin, divê peyvê miletê başqe nava xeberdana we de tune. Çimkî rastî jî em hêwirîne nava wan gunda de, neya Axbaranê çiqa gund heye, neya Telînê çiqa gund heye, nav deştê, deştê, ji bona wê yekê jî ez karim bêjim wekî gelekî bedew me parastiye çanda xwe, zimanê xwe, qirarê xwe, erf û edetê xwe. Îro ew rehma Xwedê bira apê Mîrze be, Mîrzê apê Çolo ku ew nîşanga, ew qubana hate avakirinê de dewleta Ermenistanê hûn bar bikin rast e gere zû de va bihata avakirinê lê dîsa direng nîbû. Ew qubana milet gişka digîne hev de. Axbaranê hatiye avakirinê, telînê hatiye avakirinê, navdeştê, deştê hatine avakirinê de. Gelekî tiştekî baş e. Çimkî ewa cê bihariya me ye. Wekî em herna ber wan quba, ber wan nîşanga, ziyareta, wekî em dawa dirozgê xwe bikin. Û ez gelekî cê kêfxweşî ye ji bona min, em bêjin wextê 29 Îlonê, em bêjin ew şayî tê derbaskirinê, wisa jî gelek bajarê başqe. Rastî jî eva tiştekî gelekî pîroz e ji bona miletê me. Çi digîje kar û xebatê me ji bona pêşerojê me teze de wek çayê jako wekî ser wê kursiyê teze em rûniştine, em kar û xebatê xwe dixwazin pêş de bibin. Ya pêşin min duh heleqetiyê xwe tev teşkîlê teşkîletê dewleta Fransayê ku hatine avakirinê teşkîletê Êzdiya me heleqetiyê xwe tevana çêkir. Ez dixwazim wekî demekî kin de em civînekî tevayî dîsa bikin, civînekî tev wan teşkîleta. Weke Têmûr wekî ez em tenê kar û xebatê xwe pêk bînin zanî hûn bar bikin ez di nêra nava miletê başqe de ewana jî kar û xebatê xwe pêk tînin heta wan heye ew dixwazinekî tivaq û tevayan bibe yek teşkîletê wan hazir be kar û xebatê xwe tevayî pêk bînin. Kar û xebatê me gişka jî yek e. Ji bona parastin û pêşxistina çanda me ye van dewleta. Kî derî em dijîn. Ji bona wê yekê jî dema pêşiya me ewa ye wisa jî hûn baş zanin wekî 8 salê fermanê zûtirekî wê 8 salê fermanê em dixwazin evê karê pêk bînin wekî 8 sala fermanê wekî bidine kifşê de îro em dixwazin dîsa şermezekin dinyayê ku ew fermana hate serê miletê me û isa jî min dixwaz zêde kira dîsa yalê cemaeta me de cemaeta me dewleta Fransiyayê Eva dî devdevê 20-22 sal e ku miletê me vira jiyan dike. Navan 20-22 sala da niha ez dinêrim pêşketin zêde û zêde ye. Niha şikir dewleta Fransayê hiqûqzanê me jî hene, îro parêzerê me jî hene, çend parêzerê me viradî çêbûne. Îro em dinêrin rastî jî alê hikûmetê va kar û xebatê dikin. Lê ez wê bahariyê da me demekî kin de wê kar û xebatê me dewleta Fransayê wê pêşkeve û ev teşkîletê îro ku dewleta Fransayê jî hatine avakirinê de ev teşkîleta ji bona me lazim e wekî em nêzîkî hikûmeta dewleta Fransayê bin. Belê. Gelekî baş kekê Tamaz em we re serkeftinê dixwazin. Helbet em ê ser ekranê Laliş TV dîsa behsa rêxistina we kar û xebatê bikin. Birêz Xidir hûn ê gelo serdawiyê çi bêjin, herkê gilî keye ku hûn zêde kin yan jî pêşeroja kar û xebata we çi ye kerem kin. Belê, zav razî me. Helbet em bêjin ku di pêşeroja gelek me plan û projeyê me hene wekî em ê bînin serî. Di derheqa wira de ez bawer im em ê gelek carat di wekû di televîzyonên dûrdîdinokê me de em ê xeber bidin derheqa wira yanî me çi kir û çi nekir û çi jî me daye pêşiya xwe. Helbet yek ji wana ya lape sereke ew e wekî di cîhanê de yanî gelek dewletên din jî fermana miletê Êzdî bê naskirin. Helbet em wê yekê jî bêjin ku ji bona naskirina di nasnama de navê Êzdiya wek Êzdî hemû cîhanê. Helbet em dizanin Ermenistan, Rûsya û Gurcistan ev tişt ev yeka qebûl kirine lê dewletê din jî gereka em bixebitin wekî eva pirsa bê çareserkirinê û bê yanê daseknandinê. Û her wisa jî em bêjin ku ji bona xweykirina yanê eyd û erefatên me her wisa jî rojên bîranînên me wekî em ê derbas bikin. Niha vê gavê jî me di pêşerojê de me hazir kiriye wekî em wekû ji ber çanda xweykirina çand û kultura miletê Êzdî her wisa jî ji bo dîtina wan zarokên me û Her tenê zarok jî ne yanê ewledê miletê Êzdî yê ku talant cem wan heye yanê tiştekî gelekî em bêjin aliyê hunerê ve aliyê meselet dengbêjtiyê ve jî em bêjin yê wisa jî em bivînin ji ber ku em gereka îro rêke mezin ji wan re jî vekin çimik Tenê hemû tişt pirsên em çawa bêjin netewî yanê yan miletî ve girêdayî jî tenê nenirin. Em gereka çandê jî bîr nekin. Çanda xwe jî pêş de bibin. Çimik milet bi çanda xwe ve kifş e. Bi nexş nîgarê xwe ve kifş e. Ji ber wê yekê jî em niha karekî em ê dest pê bikin. Kîjan e wekî Em bivînin wan zarokê me û ew zarokê me bikaribin em rêyên baş wan re bivînin yanê destanînên baş wan re çêbikin wekî ewna jî hê eyantir bin û hê hunermend, dengbêj û gelek meselet Artîstên êzdiya jî hê zêde bin yanê. Em gereka wan kara jî bikin wekî zêdetir be. Çimik nav miletê me de ew em bêjin eşqa hunurê gelek mezin e, pir e. Mixabin sed heyf min bi xwe yanê karê xwe de dîtiye wekî çiqas zarokê me wekî dikaribûn bibiyana hunermendê gelekî mezin lê mixabin di karê malê ve girêdayî gele cara malbetê jî qewata wan tunebiye pêş de bibin me ew Zarokê xwe ew xwend ew rastî ew hunera xwe me inda kiriye lê em gereka niha vê gavê gelek destanîn destê me de hene em gereka wana kar bînin û derxin yani bê bihesin kî derê kîjan zarokê me hene wekî ew talant cem wan heye em wana eyan bikin wan re derga vekin. Belê. Gelekî baş, em we re serkeftinê dixwazin. Hilbet wadê me jî gihîştiye ser dawiyê. Em hêvîdar in ku demekî din em ê dîsa bêne ber ekranê Laliş TV tevî temaşevanên xwe ser mijarên başxe. Vê gavê razîbûna xwe we tînim û we re dibêjim bimînin xêr û xweşê de. Pel temaşanên hêja çawa me got îro me programekî taybet hazir kiribû. Mêvanê me birêz Tamas Dasinî bû serokê Federasyona Êzdiyên Fransiyayê. Her wisa jî birêz Xidir Hacoyan dîsa serokê rêxistinekî Êzdiya ya bi navê Tivaqa Êzdiyên Miletiyê Dewleta Ermenistanê. Bimînin tevî Laliş TV hetanî programekî din e.